Belê temaşevanên me niha di van kêliyan de jî rê û rismê bi dawîkirina pêncemîn Festîvala Filîman ya Navnetewî ya Rojava tê lidarxistin. Îro roja dawî ya festîvalê ye. Piştî heftiyekê ji pêşandana filîm û belgefilîm û kurtefilîm û lidarxistina semîneran di nava vê festîvalê de ku mêvanên ji derve jî tevlî vê festîvalê bû. Îro roja dawî ye. Niha jî rêwresmên festîvalê tê lidarxistin. Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin cihê festîvalê. Li wê deverê Endama Komîteya Amadekar ya Festîvalê Rêzdar Nûpelda Herekol tevlî bultena me dibe. Rêzdar Nûpelda tu bi xêr hatî. Ji bo kar û xebatên we yê hefteyekê ji festîvalê em serkeftinê dixwazin. Rê û resma bi dawîkirina festîvalê piştî hefteyekê ji pêşandana fîlm, kurtefîlm û lidarxistina semîneran derbarê sînemeyê de baş e. Di nava hefteyekê de çi encam hat girtin ji wê festîvalê? Belê ez destpêkê hemû temaşevanê we silav dikim û di xebatê we de serkeftin dixwazim. Bi rastî bi kelecanekî pir mezin dest pê kir Mihrîcanê me. Di roja yekî de çawa ku gelek kes beşdar bû heman dawîkirin jî bi vî şeklê bi rastî niha sala jî gelek tijî bûye cih nemaye ku milet beşdar bibin tevlî bibin. Lê hêj yani û coşekî pir mezin bir de jî tê xuyakirin. Em bi xwe jî di nava vê kelecanê de ne. Îro roja dawî ye, îro yanî xelatdayînê ê çê bibe. Filmên ku hatine hilbijartin wê xelat werin dayîn. Bi giştî ez dikarim bêjim ku kelecanek pir mezin êdî em ber bi dawî dikin. Baş e rêzdar Nûpelda, ew filmên ku hatin hilbijartin ji bo dayîna xelatê Li ser çi asasî hat girtin, li ser çi pîvanan hat girtin? Nirxandina wan filîman li ser çawa bû, çi pîvan esas hatin girtin ji bo nirxandinan wan filîman? Belê ji xwe yanî hûn jî dizanin 86 film gihîştibûn destê me. Bi giştî Mêhrîcanê de jî 86 film hatin erdkirin. Di nav wan de ya kurtefilm hebûn, ya filmên kurdî hebûn û filmên ya navnetewî hebûn, belgefilm hebûn. Asta ku hatiye diyarkirin di nav van de 86 filman de filmên herî baştirîn kîjanî be gor vî diyarkirin çêbû. Heman demê yê ku xelatên wek meselen ya demokrasî jî were lê dayîn, yê kedkarî jî were dayîn. Bi vê avayî vê hatiye birêzkirin. Hûn we xwest ji vê festîvalê ya şeşemîn ya pêncemîn bi taybet we xwest hûn çi peyamê bidin? Peyama we ji bo bi taybet we di roja salvegera sînemeya şewata sînemeya Amûdê de we dest pê kir. Bi vê festîvalê re we çi xwest hûn çi peyamê bidin cîhanê? Bi rastî hûn jî dizanin yan di Kurdistan tevahî de wek meselen gelek merheleyên ya giran de em derbas bûn wek miletê Kurd. Di beşa sînema eger em bigirin dest nirxandina sînema yan jî sînema de cîh dayîn yan jî filmên ku destanin lê Rojava hatiye jiyandin em wan bikin çîrok yan jî wan bikin filman. Bi rastî gelek zirûf dest nedida ku ev tişt werin çêkirin. Lê îro em dibînin ku ew bingeh hatiye avakirin. Îro bi rastî jî meselen di filma Komîna Komîna Filma Rojava jî di nava vê mihrîcanê de nêzî deh filmê xwe nîşan da. Yani ev bingeh êdî hatiye avakirin ku her kesî ku hezkirî ya sînemayê ye bixwaze ku film çê bikin, bixwaze ku bibin derhêner yan jî di beşa sînema de cihê xwe bigirin. Dikarin di peymangehê ya hunerî de jî beşa sînema de bikarin bixwînin heman demê gelek derfet hene ku xwe fêr bikin û bikaribin filmên xwe jî çê bikin. Hêviyê me gelek mezin e bi rastî bê va bi saya van mihrîcan me nas kir ku Her ku biçe sînema taybet li Kurdistanê qadekî pir berfireh bibe wê gelek mezintir jî bibe. Baş e, em dixwazim pirsa dawî bikim. Belavkirina xelatan dest pê kir an na? An jî dê belavkirina xelatan bi çi awayî be? Astin an jî dê li gorî beşdarbûnê xelat werin belavkirin? Belê yani niha yani koma komên ku me aniye bi derî niha stranê xwe dibêjin. Ev stran xilas bû şûndatir êdî saet heft û nîva dora heft û nîva belavkirina xelata vê dest pê bike. Astên yê ku baştirîn heye heman demê astê ku wek mesela duyemîn ji mirov dikare bêje vê xelat werin dayîn. Wek ê gava din jî me anî ser ziman yanî gorî ku beşê hatiyê dabeşkirin xelat gorî wan were belavkirin. Gelek spas endama Komîteya Amadekar ya Festîvala Pêncemîn ya Filîman ya Navnetewî ya Rojava Rêzdar Nûpelda Herekol li ser van zanyariyan.